Şêniyên Kantona Cizîrê duh bi şahiyên cuda û girseyî çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz kirin. Şêniyên bajarê Hesekê bi dirûşma çarê Nîsanê roja ji dayikbûna azadiya jinan û civaka demokratîk e şahiyek li dar xistin. Di şahiya pîrozbahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê endama Koordînasyona Kongra Star Jiyan Dêrik û hevseroka Nivîsgeha PYD'ê li bajarê Hesekê Zehra Elî ve hat kirin. Axêveran ji dayikbûna Rêber Apo pîroz kirin û diyar kirin ku ji dayikbûna Rêber Apo roja destpêkirina tekoşîna azadiyê û çareserkirina doza Kurdan e. Piştî wê komên Zîlan, Weker Stêrk, Şehîd Ronahî Bawer û Şehîd Tolhildan pêşûnameyên hunerî û muzîkî pêşkêş kirin. Di dawiyê de komek hunermendan stranên şoreşgerî û netewî pêşkêş kirin û beşdaran li ber wan stranan govend gerandin. Pêkhateyên cuda yên Tirbespiyê jî ev bûne li Parka Çarê Nîsanê pîroz kirin. Di pîrozbahiyê de endama Kongra Star Munteha Mehmûd axivî û diyar kir ku îro ew rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz dikin û soza xwe ya ji Rêber Apo re nû dikin ku tekoşîn û xebatê li gorî ramana wî ya azadiyê bidomînin. Di pîrozbahiyê de koma muzîkê ya Şehîd Bawer, hunermend Newroz Efrîn, Danîş Botan û koma Şehîd Xebat stran pêşkêş kirin. Û beşdaran jî li ber govend gerandin. Şêneyên Girgelekê, Rimêlan û gundewarên derdora wan jî li navenda Hêzên Parastina Civakî pîrozbahî li dar xistin. Di pîrozbahiyê de endama Kongra Star Fatma Lekto axivî û pîrozbahî li beşdaran kir. Her wiha diyar kir ku ji dayikbûna Rêber Abdullah Ocalan ji dayikbûna aştî û azadiyê temsîl dike. Û felsefeya wî bûye egera belavkirina hezkirin û lihevhatinê di navbera civakên cuda de. Di pîrozbahiyê de Koma Şehîd Elenya û Koma Kevneşopî her wiha çend hunermendên din stran pêşkêş kirin û beşdaran govend gerandin.